Di demekê de ku ji mê 31 milyon û 400 hezar dolar ji aliyê Kompaniya Nîştîmaniya Nafta Koriya Başûr ji bo hikûmetê herêmê hatine şandin, lê baxina parlamenterekê Koriya tu belgeyekî fermî nîne ku biselmîne gelo ev pare çû be xezîna hikûmeta herêmê. Chon Sok-ok, Parlamentera Koriya Başûr dest kiriye bi zincîreke lêkolîna li jêr navê Diplîmasiyeta şikestxwariya wizey li ser demê Lee Myung-bak serokê berê Koriya Başûr. Parlamenter çend grovek xistine ber çav ku tê gumankirin ji aliyê Kompaniya Nîştîmaniya Nafta Koriya bertîl hatibine dan bi Aştî Hewramî Wezîrê Samanên Sirûştiyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev parlamentere ku berpirsê welatî pirsiye, ew ku ji mêparê çi bi ser hatiye gelo ku kompaniya Knokwak şirînya girêbestê pêşkêşî Hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye? Parlamenter Chon ku endama mezintirîn parta opozisyona Koriya Başûr e dibêje, ev para rastewxwe piştî şandinê diyar nemaye û tu dokûment û grof nîne ku ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatibe wergirtin. Knock li roja şazdeh Kanûna Duem li nazdeh Kanûna Yekem a 2008an li hember mafpêdan bi kompaniyê bo geriyan bi dîf naftê û li zeviyên naftî yên Baziyano û pêşxistina evan zeviyan ev kujmê pareyî bexşiye hikûmeta herêmê. Çon dibêje, Egereke zor heye ku ew pare weke bertîl hatibe dan bi Aştî Hewramî bi xwe û hejmareke berpirsên bilindên hikûmeta herêmê. Ev endam parlamena ew çende bi dûr nezaniye ku Aştî Hewramî pare di gel yarîdederên serokê berê Koriya Başûr dabeş kiribe. 2000년도 들어오면서 영국이 이제 Johnson AK ku partiya wê li koma 300 kursiyê yên parlemanî xwediyê 130 kursiyan e, behsê wê çendê kiriye ku Aştî Hewramî bi e-mailekê daxwaz ji kompaniya Knog kiriye ku perey bi rêya ofîsa banka HSBC li kenarê Wharf ya London bişîne. Baxna vê endamê Parlemanê Koriya Başûr bi rawêj li gel xelkê bi ezmûn û şehreza geştiye encamê ku zor bi eşkere diyar e ku pare weke bertîl hat kişandin. Ji dereke din jî bi rojnamê ragihandiye eger heye ku ew hîsaba bankî ya HSBC bo pêdana bertîlî bi komeke berpirsên bilindên hikûmeta herêmê hatibe bikaranîn. Korea Times lîstekê bi navê 31 bankan dest ketiye ku bi kar hênane ji bo hewalekirina evî parey, lê bi tenê bi rêya liqa London ya banka HSBC 31 milyon û 400 hezar dolar hatine hewalekirin ku tê gumankirin weke bertîl hatibine dan bi Aştî Hewramî. Di nava ewên ku beşê ji bertîla wergirtine Chon Kyo-son, serokê kompaniya UI Enerjiya Koriya Başûr navê wî hatiye. Ji aliyê dadgeha Koriya ve tometbar ye bi nêvjîwaniyê li hejmareke bertîlxorên nêvdewletî. Peywendiyeke tundûtî jî heye di gel Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Aştî Hewramî Wezîrê Samanê Sirûştî. Rojname Korî e-mailekê taybetê Aştî Hewramî belav kiriye û rastewxwe daxwaz kiriye pişk hebe li girêbestên hevbeş de. Di demekê de ev kompanya bi tenê bi kujmê 5% ya pişkên wê hebûye. Di demekê de ku dişiya nebûye li zeviya neftiya baziyan nav bête dîtin, lê karîne qazancê bike. Ev e jî di demekê de ku Kompaniya Nîştîmaniya Nefta Koriya Başûr li vê girêbestê zerarên zor berketiye. Lê Aştî Hewramî li 22 Kanûna Duem û duy Sibata 2009an kojmê 19 milyon û 580 hezar dolar weke qazanc bo hatine şandin. Heman kompanya li heftê aba 2012 de kojmê 21 milyon dolarên din ji aliyê hikûmeta herêmê ve bo hatine şandin. Di ragihandineke rojnamevanî de Kompaniya Nîştîmaniya Nafta Koriya me ji bê çendê kiriye, li ser rênimayên hikûmeta herêmê hemû pareyên girêdayî bi prosesa deranîna naftê me şandine. Navê sûdmendî jî li hemû hewalekirinan ya Wezareta Samana Sirûştiyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê hebûye. Li vê dawiyê li qê Swîsrayê banka HSBC rastî komeke hetikbirinên mezin bûye. Piştî wê yekê ku eşkere bû hejmareke dewlemendên cîhanê hîsabên evê banqê bo xwe derbazkirinê li bacdanê bikaraniye. Şirînya girêbestê naftê bi tenê evan 31 milyon dolar nîne, belku koma şirînyan bi 10 bo 15 milyar dolaran tête texmînkirin. Ev e jî pirsyara wê çendê dirust dike gelo ev pare çi lê hatiye gelo bi heman der çûne?